Felek Yûsif, Berdevka Meclisa Edaleta Jin ya Herêma Firatê. Ji xwe ev zêdetirî 22 sal in Rêber Apo dîl girtiye ji aliyê hêzê yanî rêze dewletên komploger wekû hêsîrekî di dest dewleta Tirk de di bin tecrideke girankirî de heta roja îro berdewam dike û li hember bêdengiyeke hegemonîk ya dewletên mezin. Niha her kes dizane ku pîvanên hêsîrtiyê hene, pîvanên ya jî qanûn û mafên kesên girtî hene. Lê mixabin Rêber Apo ji tevahî mafê xwe mehrûm mayiye û tevahî girtiyên me yê siyasetmedar di zîndana dewleta Tirk de ji mafên xwe yê însanî û mafên xwe yê kesê ku wek girtî jê mehrûm in. Niha tecrîd girankirî ye her kes dizane. Yanî ji girankirina tecrîdê jî tiştên ku ne mirovahî qebûl dike, ne ti ol qebûl dikin, ne ezman qebûl dike, ne erd qebûl dike. Însanekî ku hêsîr be di hindir ciyekî girtî de be, di hindir wê mesahetekî pir kin, di wir de jî qedexekirina rabûn û meşandinê ti carî ti wijdan qebûl nakin. Ne ne ti qanûn qebûl dikin û ne jî edaleta civakî vê qebûl dike, ne jî mirovahî vê qebûl dike. Em dixwazin vê bibêjin, armanc çi ye yan jî sedem çi ye ku tecrîdê hîn girantir girantir li ser seroketî tê meşandin? Her kes dizane ku di vê demê de şerekî bê hempa, êrîşek li ser qadên parastina medyayê tê kirin. Bi tevahî sîlehên giran ku di dinyayê de heyî, bi sîlehên NATO, bi top û tang û teyarên ê herî hedîs, ê herî nûh ku di cîhanê de hene, bi hêzekî mezin bi êrîş bi ser gerîlayan de tê. Lê berxwedaniyekî bê hempa ji aliyê gerîlayên parastina medya de tê pêkanîn. Ew qasa ku car êrîş dikin, ew qas car jî êrîşê dewleta Tirk dişkê. Ji ber ku kesên ku li serê çiyan çek rakirine ji bo parastina mafê mirovahiyê rakirine, ji bo parastina xwe rewa rakirine, ji bo edalet û wekhevî ku li civakan tevahî yanî em kanin bibêjin ew parastina însaniyetê gişkî dikin. Ji bo wê jî xwedî maf in û xwedî îrade ne. Bi îradakî herî xort belkî çekên wan ne li gor çekên dewletên NATO be û ne li gor çekên ku dewleta Tirk pê êrişî ser qada parastina medya dike lê dil û mêjî û îradeyên gerîlayan ji hemî çekên dinyayê mezintir e. Em dibîsin rojane jî mizgîniyên serkeftinê ji alî gerîla de tên. Bi qasî ku her Erdogan derdikeve ser ragihandinê û mizgîn dibêje ez ê demekî nêzik de mizgîniyê bidim ji bo hevkarên xwe yan jî faşîzmên ku li derdora xwe lê ê ku mizgîniyê didin gerîla ne. Ew qas çalakiyê ku gerîla bi serkeftî derbas dikin, berxwedaniyên serkeftî yanî bêguman bedel giran hene lê hemanî bi rastî jî berxwedaniyekî bê hempa tê meşandin û serkeftin jî yanî her kes dizane em bawer in û em hêvîdar û bawer in ku serkeftin wê ya gerîla bê ji ber ku wek me gotî gerîla parastina mirovahiyê dike ye li ser riya heq berxwedaniyê dike ye. Ev jî berdewamiya komplo ye tiştê ku me gotî. Her ku dewleta Tirk yan jî komploger dikevin tengasî, her ku bi armancî şikênandina gerîla êrîşî gerîla dikin û lê hema ew dişkên bi berxwedaniya gerîla, car din berê xwe didin Îmraliyê, berê xwe didin Rêber Apo Ji ber ku Rêber Apo xwedî fikr û felsefa azadî ye, ji ber ku gerîla şagirtên Rêber Apo ne, ji ber ku li ser felsefa Rêber Apo ew qasa xort û ciwan û jin ew qas hêz girtine, ew qas zanebûn girtine, ew qas berxwedanî dikin li hember wan. Ji xwe Rêber Apo wek me gotî hêsîrek e. Yanî ew qas kiryarên bê pîvan ku li hember Rêber Apo têne meşandin û nayên qebûlkirin alî wijdanî de, alî însanî de ne cî fêdelixî ye. Yanî vî bi re her kes dizanibe ne cî ku ew qasa hêza wan heye lê hema hêsîr, hêsîrekî ku di girtîgehê de be yanî çi em bêjin kiryar li hember wî were kirin ne zanebûn yanî fêdelixiya ke kesê ku ew hêsîr girtine. Bilakis ev dide nîşandan ku van kesana yan jî van dewletana serkêşiya dewleta Tirk û hikûmeta AKP'ê de ti carî em bêjin pîvanên mafê mirovan nas nakin, qanûnên navdewletî nas nakin. Wekû exlaq, exlaqê ku çawa tu hêsîr muamele bikî nas nakin, wekû însan kêm in, bi wehşî nêz dibin. Zaten rastiya wan her car ji dinyayê re didê tê bêlikirin, aşkerekirin. Car din ez bibêjim berdewamiya komployê ew e, li ciyekî ku dewleta Tirk dişkê berî xwe didê întîqama xwe li ciyekî din re dike. Ciyê herî ku kesekî têda hêsîr e, bê sîleh e, bê çek e lê ema bi rastî jî ew mesela Rêber Apo hêsîr dest wan de ye lê Rêber Apo bi mêjiyê xwe, bi felsefa xwe, bi proje û em bêjin fikrên ku pêşkêşî gelan dike çareserî aloziya Rojhilata Navîn tevahî û çareseriya aloziya dinyayê ye. Felsefa Rêber Apo li dijî desthilatdariyan, li dijî re'smaliyetê, li dijî sîstema dîktator ku bi hezarên salan e li ser civakan tê meşandin, Rêber Apo bi fikr û felsefa xwe û ruxmê ku di girtîgehê de ye, ruxmê ku hêsîr e, ruxmê ku tecrîdeke girankirî de ye, dikanibû em bêjin mêzînên ya jî armancên wan dewletan gişkî bişkênan da, armancên re'smaliyetê bişkênan da, berxwedaniyek û şerekî ku li hember kapîtalîzmê tê meşandin. Yanî ev jî şerekî pir mezin e. Bi rastî jî gerek e em di wê zanebûnê di wê astê de bin. Dewlet û dijmin di wê astê de ne ji bo wê jî yanî dizanin ku fikra seroketî, felsefa seroketî tinebûna diktatoriyeta wan tîne. Tinebûna desthilatdarî û re'smaliyet û kapîtalîzma wan tîne. Ji bo wê jî ew qasa giran giran bi ser serok û bi ser kesên ku şopdarên riya serok in yan jî şagirtên serok Apo ne yan jî felsefa serok Apo ji bo xwe riya çareseriyê dîtine û tê de di wê xetê de dimeşin. Ji bo wê jî ew qas giran êrîş dikin bi armanca ku ti carî fikra seroketî nemîne. Bi armanca ku kesek di xewnê xwe de jî bi serok hilm nebe, bi Rêber Apo hilm nebe, yanî bi azadiyê hilm nebe, bi wekhevî û edaletê hilm nebe, bi mafê xwe yî ku her însanek li ser axa xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe jiyan bike, bi wekhevî û bi aramî jiyan bike, bi vî kesek gerek di xewnê xwe de jî vî tiştî hilm nebe. Ji bo vê jî êrîş dikin. Belkî berî demekê jî Ciyê ku berî 42 salan berê Rêber Apo hatibû li Kobanî tedî mabû wek ciyekî pîroz, ciyekî manewî em wekû gel tevahî lê dinêrin. Heta wê derê jî êrîş kirin. Yanî naxwazin eserê Rêber Apo bimîne. Lê li hember wê jî berxwedaniyê ku tê meşandin û her roj serkeftinên û mizgîniyên ku gerîlaya ji me re tînin dide îsbatkirin ku Belkî Rêber Apo fîzîkî dîl girtiye, hêsîr e di dest dijmin de ye, lê hema mêjî, felsefe, ruhî Rêber Apo rojane bi me re ye. Ji ne tenê ez bêjim gelê Kurd, bi rastî jî tevahî mirovahiyê de gelên cîhanê bi giştî, gelên ku nas kirine, ku fikra seroketî bihîstine û nas kirine, ji bo xwe riyê çareseriyê tê de dibînin. Ew jî. Serkeftina herî mezin e û ji bo wê jî întîqamekî ew qasî mezin tê didin meşandin li hember seroketî. Ji xwe ev demek e ku Îsraîl jî bi rengekî hovane êrîşî gelên Filistînê dike. Tiştê ku ez dixwazim bibêjim ew e ku ti carî êrîşê bi ser qadên parastina medya de û êrîşê bi ser gelê Filistînê de seroketî ji hev qut nake. Di felsefa seroketî de tevahî hêzên hegemonîk didê nîşandan û hêzên hegemonîk jî şerê xwe li hember kê dikin yan jî êrîşî kê dikin, êrîşî gelan dikin. Seroketî ji bo gelan fikra xwe pêşkêş kiriye û xebat û kedê xwe ew qasa sal ji bo tevahî gelan e, ne tenê ji bo gelê Kurd e. Belkî destpêkê de jî destpêka avakirina Hereketa Azadiyê de jî seroketî li Filistînê, li Libnanê mayî ye. Bi tevlî Hereketa Rizgariya Filistînê jî bûne. Hevalên me, şehîdên me jî di nava Hereketa Rizgariya Filistînê de hene. Ev diyar dike ku ji bo me doza me bêlî ye, ne tenê ji bo netewekê ye. Doza me ji bo tevahî mirovahiyê ye. Êrîşên Îsraîlê jî ne qut in ti carî ji êrîşê dewleta Tirk li hember qada parastina mîdyayê. Em heta niha vê rojê em dibînin ku belkî car car Erdogan derdikeve ser ragihandinê bi navî îslamiyetê belkî alî yanî dixwaze xwe bide nîşandan ku piştgiriyê gelê Filistînê dike lê rastî derdikeve ku di binî de jî çiqas hevkar e bi Îsraîlê re ewqas teyarê şofêrê wan a teyarê li cem xwe perwerde kirine pir hevpeyman di navberî wan de hene dide diyarkirin ku rastî. Erdogan temsîla ne îslamiyetê dike û ne jî temsîla gelê Filistînê dike. Bercewendiyê Erdogan û bercewendiyên tevahî dewletên hegemonîk di nav de Îsraîl, di nav de Amerîka, di nav de dewletên Ewropa ti carî ji hev nequtin. Mêjiyekî ku gelan tune dike, mêjiyekî ku çandan tune dike, li ser tunebûn û pişaftina gelan û çandan heta niha xwe jiyan dikin û dixwazin hîn bîtir zêdetir jiyana xwe berdewam bikin. Nêrîna seroketî destpêkê de ew e û heta niha jî û nêrîna me tevahan ku em wekû û wekû gel bi tevahî zimanan, bi tevahî olan û bi tevahî çandan em rastî êrîşekî ew qasa mezin têne, rastî pişaftinekê têne, qutbûnekê têne, zeîfbûyînekê tên. Li hember wê jî yekîtiyak ji me re gerek e. Gerek e em wekû gel destê xwe bidin destê hev. Çi Îsraîl êrîşî gelê Filistînê dike, Çi dewleta Tirk êrîşî parastina qada parastinê medyayê dike, êrîşî bajarên Rojava dike, bajarên Bakur dike, êrîşî Başûrê Kurdistanê dike. Ev gişkî hevtemamkirina komployê ku li hember felsefa azadiyê ye, li hember mirovahî û însaniyetê ye, li hember xwezayê ye em kanin bînin ziman. Yanî tiştê ku ji me tê xwestin jî li hember vê hegemonîkê, vê jî xeleka komployê ku heta roja îro berdewam e, hevgirtin û bi rastî jî li hev xwedî derketin. Îsraîl, mesela em gelê Filistînê bi tenê bihêlin û gelê Filistînê jî gelê Kurd bi tenê bihêle û em gelê Ereb bi tenê bihêlin, ji xwe em ê em ê zaten hatine parçekirine û em ewqasa roj rastî şidetê tên, rastî qetil'aman tên, wê hîn zêdetir berdewam bibe. Lê ku em li hember hegemonîk, li hember kapîtalîzmê em kanibin bi rastî hêzek û yekitiyekî xurt ava bikin, hilweşandina kapîtalîzmê hêsan e. Bi yekitiya me wê pir hêsan bê ye û mînakê ku me berî vê jî anî ziman, şikinandina ku qadên parastina medyayê êrîşê dewleta Tirk dişikeyînin û berxwedaniya zarok û gelên Filistînê jî li ber çav e. Yanî belkî bi keviran û bi çekên herî herî sivik dikanin li hember Îsraîl jî dewleteke ewqas mezin e, ewqas dewlemend e. Diyar dike ku berxwedanî û îrada azad wê bi ser keve ye. Hevgirtin jî wê hîn bîtir xortir bike ye û gavên serkeftinê wê hîn leztir bike ye.